Jêderên ragihandinê ser bi rejêma Esed ve eşkere kirin ku Beşar el Esed serokê rejêma Sûriyê serdana Tehrana paytexta Îranê kiriye û li gel rêberê bilindê Îranê civiya û her du aliyan tekezî li ser hevpeymanî û hemahengiyê navbera Sûriya û Îranê dekirine. Jêderên ragihandinê yên Îranî û rejêma Esed ragihandin ji demê ku şerê Sûriyê dest pê kiriye û Beşar el Esed serokê rejêma Sûriyê yekem serdana eşkere bi welatê Îranê encam da. Li gel rêberê bilindê Îranê Ayetullah Alî Xameneî û peyadarên Îranê civiyan. Li gorî ku jêderên ragihandinê eşkere kirina Xameneî ragihandiye ku hevpeymanî û serkeftina leşkeriya Îranê û rejêma Esed li nava xaka Sûriyê tevaya planên Amerîka li navçeyê têk şikandin. Her wiha jêderên ragihandinê gotin ku Xameneî û Beşar el Esed li ser wê çandê rêkeftin ku hemahengî navbera her du aliyan da di tevaya buwaran de wê berdewam be û ew hemahengî li gorî berjewendiya her du gelên Sûriye û Îranê be. Jêdaran gotin ku di civîna Xameneî û Beşar el Esed de ku Qasim Suleymanî serokê Feyleqa el Qudsiya pasedarên Îranê jî amade bû, Beşar el Esed gotiye ku nabe welatên herêmî li gorî stratejiyeta welatên Rojavayê bi seroketiya Amerîka siyasetê bikin. Ji ber vê siyasetê wê nearamiyê li Sûriyê belav bikin. Her wiha jêderên ragihandinê gotin ku serokê rejêma Sûriyê tekezî li ser peywendî û hemahengiya navbera Îran û Sûriyê de kir û got ku tu aliyekî navdewletî nikare navbera Îran û Sûriyê de têk bide. Her wiha jêderên ragihandinê gotin ku Xameneî gotiye ku rejêma Esed û Îranê wê di rûyê İsraîlê de rawestin û Îran wê tevaya curên piştevaniyê pêşkêşî rejêma Esed bike, da ku xaka xwe ji destê İsraîlê rizgar bike.